بویه بهتری 4 سالان که اف کامپ لهرێما شەهبایا باکوورێ سووریێ بویە وارێ ڕۆژنەمەوان نەورۆز ڕەشۆ. دەما کۆ ساڵا 2018 تانکên Tirkiye derbasî bajarê wê Efrînê bûn, keça rojnamevan û malbata xwe neçar man ku tevlî bi hezaran kesên din ji malên xwe derkevin. Di êrişên Tirkiye de xaniyê malbatê hate bombebarankirin û di encamê de bavê Newroz Reşo hate kuştin. Niha ew di vê kampa derbideran de dijî. Rastî ev bûyer hêj ku pirtir têkefê ferqa giringiya hebûna ragihandinê, giringiya ku di rewşên rojnamevan bi xwe de dibin ne tenê rojnamevan, dibin qurbanî jî û rewşa ku hîn jî berdewam e. Reşo ya 31 salî rojên xwe bi karê ragihandinê derbarê jiyana kesên derdora wê diqedîne. Ew wekî peyamnêra dengê Amerîka kar dike. Yek ji hewjdarîn ku hêştiye ez pê bihesim gerek ez li herêma şehba bimînim û bifikirim ku pêdivî heye bi hîn ragihandina rewşên kesên ku derbûne ji ber ku te bi xwe jî yanî di wê rewşê de bû. Her ku Newroz bêtir karê ragihandinê dike, her ku bêtir bandora vî karî li jiyana kesên din dibîne. Di sala 2019 de wê raportek li ser gencekî ji Efrînê çêkir ku bi awayekî herdemî di şerê dijî Daeş de birîndar bûye. Çîroka xortê ku di nav kampê de fêrî mûzîkê bûye, bala xelkê kişand û êdî ew kes bi mûzîka xwe di nav kampê de hatiye nazkirin. Lê karê ragihandinê ji bo kesekî derbider ne bêy astengiyan e. Rojnamevanên wekû Newroz Reşo bê cihên durist û alavên pêwîst dixebitin. Ajansa Netewên Yekbûyî ya Penaberan UNHCR dibêje gihandina bo agahiyan û karîna danûstendinê li gel cîhana ji derve pêdiviyên serekî ne ji bo penaberan li seranserî cîhanê. I think that really there is nothing that speaks to the Ez difikirim ku bi rastî tiştek tuneye ku rastiya bingehîn a çîroka penaberiyê bihêztir ji dengê kesê ku wê çîrokê jiyaye û saxmaye ku wê bêje tuneye. UNHCR dibêje bêtirî 100 milyon kesên derbider li seranserî cîhanê hene, di nav de jî nêzîkî 5,000 li vê kampa jehbayê. Boyan dibêje UNHCR û hevparên wê alîkarî û parastinê didin wan kesan û her wiha derfetê didin wan ku çîroka xwe bi xwe bibêjin. Ji bo Newroz Reşo bûna dengekî ji kesên derbider re ew tiştê biryarder e ku dihêle ew xebata xwe berdewam bike. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.